Bazarê Eyniyan li Dihukê êke ji bazarên kevin yên vî bajêrî. Roja xutbe li parêzgeha Dihuk bazarek heye bi navê Meydanka Eynê ku hemî pêdiviyên jiyanê yên xwarinê û yên navmalî û keristên dî hene bo bihayek erzantir ji bazarên sirûştî têne firotin. Dîsan zor ji hawelatiyan kel û pelên xwe yên navmalê difiroşin ji egerê rewşa aloza aborî. Li vî bazarî digel bangê spêdê kesên firoşyar qesta vî cihî dikin da ku her yek zû cihê xwe bigirî. Spêdeyo saet teqrîben çor û nîvê pêncî em têne vêrê. Em ji ber wêrê jî têne vêrê spêdeyo jî da em cihê xwe bi xwe bigirîn da bizanîn da cihê me ji destê me neçîte. Em ji ber wêrê jî ka têne vêrê. Ev cihe li Duhok li destpêkê di nava senterê bajêrî de bû. Paşan veguhastin bo cihek dî an ku dikarîn bêjîn ev e bo çar cihan hate veguhastin û noke jî li ser cada 100 mîtrî hatiye danan lê cihek neguncaye û xelk û firoşyar zor gazinda ji vî cihî dikin. Me hîvî ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê heye cihekî me bibînê tabit eva hemû ciya hemû roja wê yên hemû xidbayên wê me hewilînine cihekî me cihekî tabit nîne. Me divê cihekî me tabit bibînin eva sûkeke am a. Eva xir alema tête vê derê bî am e li vê derya rizqê me li vê derya û cihekî tabit bo me nîne. Rastî vêrê tiştê vêrê ye minasibet gel sîkadî gelek jî ne ku pîçek. Tiştê sîkadî meselen 3000 bî 4000 bî vêrê bi hezarekê heta 500 jî em dikirîn. Nûke min meselen gînîkê birincî yê 15 kîlo her sîkê dî tu 20 hezara ye vê gavê li vêrê bi 10 hezara ye. Meselen hemî tiştê dî nisbe erzaqê hemî tişt erzantir e li vêrê. Êca em hêvî dikin ji hikûmeta herêmê cihekê sabit bibînît bo vê sîkê. Çunkî sîk ya am e ne ku ya rojekê û dua û sêya ye. Hindî min bîre li salê 80 û meydanka xutbê ya hey heta vê gavê ya hey. Êca ma bila sîkeka sabit hebît ne ku her rojekê dihêne vêrê roje kê dê çite erdekê dî. Ta ku nûke îdara parêzgehê çi cihên guncay û baş bo vî bazarê kevin nedîtîne. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.